Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê binpêkirina çeteyên ciwanên şoreşger yên ser bi peyedê ve di dermafê kadir û alîgirên xwe de bi tundî şermezar dike. Roja yekşemê di duê çileya 2022 Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derxist. Tê de binpêkirinên çeteyên ciwanên şoreşger bi tundî şermezar kir. Di daxuyaniyê de wiha hatiye. Wekû berdewamî ji kiryarên kirêt yên ku grûpên çekdar yên ser bi peyedê ve li dijî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û kadir û alîgirên wê de grûpekê ciwan binpêkirinek êvara 31 berçileya 2021 hevdemî helkefta hatina sala nû ya 2022 li bajarê Dirbêsiyê encam da. Bi guleyan êrişîn vîzgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ker. Gule berdan derî û pencerên wê kelûperên nivîzgehê bi temamî hatin şikandin. Serbarî ku berdewam endam û alîgirên enekesê rastîgef û lêkolînê û sifkatiyê ji aliyê wan grûpan ve tên û gefên kuştin û sergomkirinê li malbatên pêşmergeyên roj dixwin. Serbarî wêyekê jî çeteyên bi navê ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve kiryarên tirsandinê û revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî dikin. Her wiha bûne sedema girtina dergehê Sêmalka li pêş rewşên mirovî û aborî yên welatiyên Rojavayê Kurdistanê. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got hevdemî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê piştevaniya qurbaniyên rastî binpêkirinan hatine dike û bi tundî van kiryarên kirêt û tirsandinê ku xizmeta dijminên gelê Kurd dikin şermezar dike û zirarê digihîna doza Kurdî û berpirsayetiyê dê xest wê fermandariya Qesedê ji ber ku turêgirî li wan nekiriye pêk enerjî siza nedaye tevlî ku ew bi grûpeke ji zagonê derketî pesendane. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bang li aliyê Amerîkî û rêxistinên mafnas yên mirovî kir bi erk û berpirsayetiyên xwe rabin. Ji bo rawestandina van binpêkirinan û ji gelê Kurd re tekez kir. Ev binpêkirin tu carî nikarin bibin rêgir li berdewamiya xebatê tab destxistina hêvî û armancên gelê Kurd li Sûriyê. Li Rojavayê Kurdistanê çeteyên PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve di astengirina jiyana siyasî û jiyana welatiyan de bi hemî şêwe û kiryarên kirêt berdewamin. Serbarî van êriş û binpêkirinan jî çeteyên ciwanên şoreşger bi biryara Aldar Xelîl û Qendîlê xebatkar û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê direvînin û binçav dikin. Êrişî xwepêşandaran jî dikin. Zarokên Kurdan ji masên xwendinê direvînin. Di nav PYD û Qesedê de û şandina ji bo Qendîlê têne şandin û leşkerkirin. û bi bêrewştî sifkatiyê bêjin û dayîkên Kurdan û temenmezinan jî dikin. Lê heta niha rêveberiya PYD û gerentorê pênekê di danûstandinan de Mazlûm Kobanê tu helwest yan jî rêgirî li wan nekirine. Wekû çalakvan jî dibêjin sedema wêyekê ew e ku ew çete xizmeta PKK û PYD bi xwe jî dikin. Bi van çeteyan welatiyên Rojavayê Kurdistanê têne tirsandin da ku PYD desthelata xwe bisepîne.